Operasyona rizgarkirina min bicê dest pê kir. Encumana leşkerî ya min bicê bi alîkariya Hêza Sûriyaya Dîmokratîk Hesedê operasyona rizgarkirina min bicê bi daxuyaniyekê di yekê meha şeşan de li bend ava Tişrînê ragihand. Operasyon ji sê mihweran dest pê kir. Şervanên encumana leşkerî ya min bicê û Hêza Sûriyaya Dîmokratîk ji sê mihweran êrîş birin ser min bicê. Tanaha nêzîkî 20 gundan hatine rizgarkirin û pêşveçûnên şervanan berdewam dike. û her wiha operasyon bi piştîvanî ji aliyê balafirên koalîsyona navnetewî derbas dibe. Daişê jî bi hawanan û çandina mayînan hewl dide li ber xwe bide lê tanaha têk diçe ev hemû tektīkên wê. Piştgiriya teyara tehalif me dor yani pircî çetan henî jî me ew kiriye yani me dor pêşkirî em dixwazin wana têda werin kuştin yani dixwazin ewna birivin bes me rêl wana girtiye em dixwazin wana werda ya bigirin ya bikujin yani em naxwazin derkevin yani em naxwazin van nexweşiya li dinyayê belavê. Şervanên encumana leşkerî ya min bicê bi alîkariya şervanên Hêza Sûriyaya Dîmokratîk hewl didin goriyên gotên min bicê ji hemû aliyan bibirin. Paş re min bicê têk heve dor pêçkirinê û derbasî nava bajarê min bicê bibin. تل عرس كاتيا دستيما جت العرس حطا من بج هفده 18 كيلومترن Li gorî şervanên encumana leşkerî got agahiyên ji nav bajarê min bicê tên koçekdarên Daişê dest bi derxistina malbatê xwe dikin ji dervayî min bicê. Her wiha rêbendên Daişê li hemû derê hatine dayîn û dest bi girtina sivîlan kirine. Agahiyên dawî vê ev gundê han niha ev Halûlê ye tenê 16 kîlometran dûrî min bicê ye. Agahiyê gotên ev şervanana yên şoreş ji tabûra şoreşgerên min bicê ne ji tabûra Lîwa Şîmalên yên got encumana leşkerî ya min bicê ne dibêjin got peywendiyê wan bi malbatê wan re di hundirê min bicê de hene dibêjin got Daişê êdî dest pê kiriye malbatê xwe derdixe û him jî dest bi girtina sivîlan kiriye bi taybetê got peywendiyê wan bi Hêza Sûriyaya Dîmokratîk re û bi encumana leşkerî ya min bicê re. Zana Umer dengê Amerîka ji berên şer yên min bicê.